Eva kempa Kebertuwa ku dikevite sinûrê qeza Sêmelê û taybete bi awerên Şingal û wekû awerên vê kempê de xuya kirin, di rewşeke pir xirab de dijîn û bi taybet di vî werzê zivistanê de. Ku dibêjin ji bilî nebûna pêdiviyên zivistanê, nebûna ahên xwarinê û pêdiviyên saxlemiyê jiyana wan nexweştir kiriye ku zêdebarî awerî û hejeriya wan Neçar in hebk û dermana ji derve dikirin. Kampê em tu dibînî himit van xîva de ne, em belengaz in, em himit êxsîr in. Ma divîn vegerin cihêt xwe, cihekî em jî te xanên me nînên, himî şewitandîne, himî cihek nîne em çin tê de xêr ev çadirê tu dibînî halê me û hêviya Xwedê û Kurdistanê. Zanî halê me nexweştir nabe. Zarokên me piyanze nefsim bivene eyalê min tîşê ne ratibeke, ne tişteke. Na tu bêjî mesela wed'ê me hava mesela kêşa me teqsîr nakin Kurdistan hiç kam hatîne mesela wed'ê me ew dikin tişta ji me re çînên bes bi Xwedê halê me nexweş. Hûn hemû zan halê çadirayê çilo ye. Çadir ne dixweş in û ne cil in. Xwedê ne betanî bi ser me de ne mesela ne vî wed'î be kitekî bi ser xwe de ne dikin. Zira me ne tavî ne ber şekal e. Yanî betanî û cil û nivînê me wisa ne. Zarok me hemû tê de li van çadira dicemidîne. Qet'î me bi rastî me divê em vegeriya me ne cû wetenê xwe Şingalê. Haka cê me nedîf nedîf kiribana ji elxa me û ev belengaz vegeriya me ne cû wetenê xwe û xedemat ji me re qedimandibana, av, kehrab, mewad ji me re qedimandibana gelekî qenc bûn em jîn memnûn bûn. Ji hejî gotinê li her du kempên Kebert û Êk û Du pitir 6000 xêzane lê dijîn û Ji ber xirabiya rewşa ew tê de dijîn, daxwaz dikin li cihên wan xizmetguzarî bêne berdestkirin ta ku bikarin vegerîne ser cihûwarên xwe. Şêrwan Xidir, Kursat News, Kempa Kebertû.